وەکی هوندزانن سبە نەهێ جوتمەهەیە divê rojê de sala 2019 de dewleta Tirk êrişî serekaniye û girê spî kir û her du bajar dagir kir. Meclisa Sûriya Demokratîk derheqê salvegera şeşan a dagirkirinê de got ku gerek hikûmeta veguhêz dagirkeriya Tirkiye a li ser erda Sûriyê bidawî bike û koçberan bi rengekî ewle li cî warê wan vegerîne. Meclisa Sûriya Demokratîk destnîşan kir ku ji ber êrişa dagirkeriya Tirkiye bêhtirî 200,000 kes ji serekaniyê û girê spî koçber bûn. Piştre êdî kuştin, revandin û desteserkirina milkan û guhertina demografiyê destpêkirin. Mesedê diyar kir ku piştî hilweşîna rejîma berê hîna dagirkeriya Tirk û komên xwe li heremên dagirkirîne. Lewra bi dawîkirina dagirkeriye û vegerandina koçberan berpirsiyartiya hikûmeta veguhêz e. Mesedê got ku bi dawîkirina dagirkeriya Tirk û vekişîna hemû koman şertekî bingehîn bo bi serketina pêvajoya veguhêz û pêkanîna aramiya li Sûriyê ye. Erwekî diyar kir ku gerek peymana dehê adarê bi cih were da ku yekîtiya axa Sûriye misoger bibe û çareseriyek li ser bingehê hedalet û hemwelatiya wekhev were danîn. Lewra mesedê xwest ku gerek civaka navneteweyî bi rola xwe rabe, sînorekî deyne, sûcdaran darizîne û koçberan li cî û warê wan vegerîne.